ezîz, ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re me carek din Qadir Egîd di xelikek nû de ji xelikên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser radya Bûyerê FM 133.5 hûn bi xêr hatine. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, wek hûn dizanin bernameya Wêjename bernameyeke heftane ye, derbarê çîrok, roman û hemû cureyên nivîsê wêjeyê têkildar e. Her xelekekê, her hefteyekê mêvanek, helbestvanek, çîroknivîsek, vê carê şêwir karek amadeyê bi me re em li ser berhem û nivîsên wî biaxivin, li ser berhem û dîroka wî biaxivin, em vê sohbeta xweş bi wir jî par bikin. Her roja şemiyê demijimêr 7:30 êvarî dema Qamişlo li me guhdar bikin. Her wiha hûn dikarin me re binivîsînin li ser rûpela me yê Facebook, Bûyer Press slash Erebî yan jî nimra erdê 429 101 û me re têkildar bin û nerînên xwe jî me re bêjin. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, temaşevanên Bûyer FM. Em bi hev re vê rapora han temaşe û guhdar jî bikin. Aylê gulê gula min ê şêrîn el ber dilê min ê Aylê gulê gula min ê şêrîn el ber dilê min ê Gulê nadim malê dinê we ser gulê tim kuştîmê. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, wek me bi hev re temaşe guhdar kir, mêvanê xeleka me îro hunermend, şêwekar Emîn Ebdo ji bajarê Qamişloyê. Mamoste tu bi xêr hatî. Sax bî Elif. Gelekî bi xêr ser çav mamoste. Mamoste em wek destpêkê wek pirsa yekem em dest pê bikin bernameya xwe de. Yanî şêwekar, hunermend Emîn Ebdo kî ye? Em çawa dixwazîn nas bikin? Çawa xwe kar bidin naskirin? Belê. Emîn Ebdo ji Qamişlo me. Ewa mamosteyê hunerê me. Wek mamoste ji dayikbûn, zaroktî hemû dixwazin ji wir dest pê bikin. Belê yanî em piçûkanî em karim bêjin yanî piçûkaniya jiyana me yî berê yanî piçûkanî wek civata Ew wek ciyana her zarok bû di Rojava de bi rastî. Dema berê ne wek ana bû. Tu kîjan bû ji dayik bûyî mamoste? Sala 1958. 58 li gundê? Qamişlo. Li Qamişlo bi xwe? Bajêr? Qamişlo. Belê. Û te berdewam kir? Me berdewam kir wek zaroktiya xwe got me got wek zaroktiya her kesî zarokê Rojava berê ciyan jî ne wek ana bû hat guhertin gelek tişt. Ciyana me jî zaroktî jî xweş bû bi rastî a berê. Lîstokê me jî hebûn. Me ser destê xwe çêdikirin, em mijûl dibûn, em ewa carê em em diçûn çolê em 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 lîst me ji xwe re dilîst. Wextê ku baran dihat îca ew ew pirikê herî çêdibû. Ew herî me dida hev. Wê çayê mûsimê we bû. E, ew herî me ji xwe re carê tişt miş jê çê dikir heywan, kevok, heywan meselen ewa cenawer me derma jê ser dîwara me xêzik diresimandin wilo ewa normal huner me xwe çêbû. Lê wext piştî ku em çûn dibistanê yanî ewa dibistan. Seretayî te li ku xwend? Li Qamişlo ji te xwend? Li Qamişlo îbtîdayî me li medresa Hilêliyê xwenda Seqir Qureyş û me dûrakê em hatin estad a edadî li Erebistan. Erebistan serê. Û piştî wê em çûn bekalorya em çûn Fakulteya Hunerên Bedew li Şamê. Bi rastî ew wextê ku em çûn fakulteya. Mam berî em gihîne merhela han qonaxa han qonaxa tûşan berî wê. Ji destpêka seretayî û navîn em bêjin heya digiya 12. Ew qonaxa han te çawa tu hunerê çawa têkildar bû bi hunerê re? Belê ewa wek însankî ez. Te dirsiman te çê dikirin nehê te. Wek însankî em bêjin wextê em derbas bû medresê, medrese ewa xerîb bû. Em zimanê me kurmancî bû me bi erebî distand. Xwe yekem guhertin jiyana me ro de ye. Ewa girîzik di nava me ro çê dikir îca me çilo ji bo xatirê got me nikarîbû tiştên xwe bi piştegaliyê ewa bînin ziman me çilo dikir bi sûret îca. Ji ber wilo sûret li cem me xurt bû yanî wek zimankî dibû ji bo ku em hestê xwe derxin. Ew bi tişt me re mezin bû. Û ewa yanî meselen mamosteyê me yê resim ê şwêkariyê wextê ku li me dinerîn ewa dîtin ku em bi xurt in di resim de ewa çikin ku ku ewa divê te herê Fakulteya Hunerên Bedew. Lê. Wextê ku em çûn yanî ewa fakulte li Şamê tenê hebû du çaxî de di asta Sûrî gişî de bi rastî 5000 insan 3000 insan ewa derbas bûn pêşberkê heta ku 150 qebûl dikirin. Ji wan kesa. Ez yek ji wan bûm. Yanî ewa wî çaxî jî yanî hunerim guneyekî hunerim de derbas nedibû fakulteyê yanî divê bû ewa 50 sedî bînî heta derbas bibî. Lê ez bi serbestî ez derbas bûm. Ew çar salê fakultê. Çar ya pênc? Çar. Çar sal. Ew ji min behsa wê bike hebkî. Ti çi qey serbest bû te çareza bû te ew li astê bilind stend te nestendin. Fakultê bû bi rastî cî ciyanek akademîk. Yanî awa tişkî em nih em elimîne di warê hunerê de, di warê rewşenbîriya hunerê de, di warê estetîka de hunerê bedew yanî awa em me gelek fêde jê kir. A di dua mamostê me yê fakulteyê mamostanê xurt in bi rastî di bîdaye de yan em vegerin meselen yanî awa stêrkê hunermendên Sûrî di destpêkê de wek Fatih Muderis, wek Mehmûd Hemad, Wek Nesîr Şûra, Xuzeyma Elwanî, Elyas Zeyad, Wilayet Şayb ev awa mamostanî bi rastî gelek tecrûbê wa hebûn me gelek fêde ji wa kir. Ana hunermendê berê çima xurt in? Ji ber ewa ev giş mamostê me di asta wa xurt bû. Yani gelekî xurt bû. Me pir fêde ji wa kir. Hem jî Yanî ewa em mecbûr bûn em ji Cezîrê, ji Qamişlo em çûnî Şamê me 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 bi çavkî çilo li xwe dinêrî me dixwest ku em di astekî mezin bin ji bo ku em ne însanî normal bin yanî. Yanî pirînê canê wa qal dikir mamostê me digot ehlê Cezîrê giş di asta ew ne çima qey muderisê we yanî ewa mamostê we ecnebî ne me digot na. Mamosteyê resim jî cem me tune ne. Û em di xewna de mamosta jî dibînin ê resim. Lê ewa ciyana me dihişt ku em pêşkevin û em tim li pêşî bin di warê huneriyê de bi rastî û me kedik jî dî yanî ne bes wilo yanî me însanek ji vir herê Şamê ya xwendevanek yanî tu zanê di warê aborî de. Em çilo dikirin? Astengî hebûn. Astengî hebûn. Em çûn çilo dikirin? Em diçûn fakulteyê biro, bi şev em çûn memela fabrîka em dişixulîn mesela ji bo mesrûfa xwe derxin. Xanî me kirê dikir. Grûpek û dişixulîn û kar. Temam. Debara jiyana xwe bikin. Em yanî yanî ewa kedik me dî. Kedik pir mezin me dî heta ku em me xelas kir. Bi çend salê vir xelas kir bi dawî kir? Sala 1085 de me xelas kir fakulteyê. Ez sala 79 de ez çûm fakulteyê. Lê di ber ewa çîrok nîme hene yanî ewa însanê kurd bi rastî yanî ewa. Wan çîrokê hanê jî û ew qonaxa çûna te yî ji dervî welêt û ew miyanka bes tiştî navberek biçûk. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz em dirin navberek kurt û em vedigerin. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM ji bajarê Qamişlo ser pêla 103.5 carek din hûn bi xêr û xweşî hatine. Li vê derê me reyê nivîskar, bibûrîn, şêwekar Emîn Ebdo. Me pirsa yekem jê kir me ew nas kir. Pirsa duam dixwazin qonaxa wî a ji dervî welêt binasin. Mamoste wek qonaxa duyem di jiyana te yî a hunerî de dema ku derket dervî welêt çawa hinkî em ser biaxivin? Belê ewa yanî ciyana piştî. Sedema derketinê çi bû? Ew bi xwe wî çaxî ewa mamoste bûn. Me Lîbya yanî em derketin mamosteyê hunerê. Wek behse yan jî? Na wek. Mamoste û derza bidin li Lîbya. Belê. Dersê resm yanî. Belê sal? Sala notî di. Sala notî di. Yanî ewa min li wir jî me karkî hunerî kir bi rastî. Di wê dekê de jî ewa kurd hebûn carê derdiketin Newrozê. Newrozê de me pêşeng pêk danîn. Me ê hunerî. Yani Newroz wir dar dixist li Lîbya. Ha Newroz çê dikirin wek vê de ewa mosîqa û folklor diqediman stran û û ewa me dixemiland yani ewa hol mesela bi sûretên folklorê Kurdî. Ne qedexe bû. Fermî bû. Me me dixwest yanî ewa hunerê kurdî û ewa mesela kurdî û çûlo miletê din jî me nas bikin yanî pirînê wê ewa di diriya hunerê bêtir me nas dikir. Folklor di, diriya tablo di, diriya rengê me di, ewa di stranê me di, muzîka me di mesele. Ewa kêfa we gelkî ji kurdan dihat bi rastî. Li wir tu pêşeng li dar xistin, pêşengên hunerî taybet bilî Newrozê û bilî ev çitê wilo, çalakiyê wilo taybet pêşeng me erd û çê kirin. Belê me pêşeng çê dikir em derbas dibûn nav pêşengê wa. Bi navê ew bi rengê xwe derbas dibûn. Ewa me me ewa bawernamak jî dan me a huneriyê yanî ewa di asta Lîbya de bi rastî. Em piştî wê hatin vegeriyan. Wê demê biborîn ez em hemkî li wê dike bimînin Lîbya. Yanî nerînê wan ser Kurda çawa bûn? Kurd nas dikirin, nas nedikirin? Hunera Kurdî nas dikirin, folklorê Kurdî? Ewa ne gelkî ewa tiştê wa ser Kurda hebûn yanî ewa nerînê wa. Yanî me ser dîroka Kurda ser digot me nepîstî yanî me ji war digot diriya wilo mahrecana Newrozê di me wa tanî me digot werin Ewa eyda me jî dejna me ye. Ewa tişkî xerîb dîtin bi rastî. Ji ber ewa Kurd bi hunerê û folklor bi rastî xurt in. Yanî ewa nasnama miletê Kurd e yanî folklor. Tîpê me, stranên me, cil û berkên me ewa yanî ewa hew nasnama me yî. Pirrî wê yanî kêfa we dihat ji va rengê me re bi rastî. Em vegerin yanî îro huner yanî ewa me dixwest Di Rojava de çilo bû? Em wextê ku em li vir bûn vegeriyan vê de. Vegeriyan ji Lîbya û li vir man yan çûn derek din dîsa kê? Ez napêm çûna Misrê wan dervî wê Tirkî. Em geriyan li bajara bes em ne gelkî man mesela li Tirkî li Misrê wan dera em ne. Pêşenga hûn çûne bû mamostetkiya hûn diçûn ew sedem çi bû? Karkî bibînî yanî li wan dera me ne gelkî wilo em. Me cî ewa derfet dî. Em vegeriyan me got derfeta me divê em vegerin li warê xwe bi rastî. Me çilo dikir yanê huner yanê em giş zanin û her kes zanê û berê ewa tevger û ewa şevbirkê hunerî yanî bi dizî bû. Qedexe bûn yanî. Çilo dikirin ewa qebo berê hebûn. Niha behsa rewşa şêwekariya hunermendiyê li Rojava dikin. Berî çend 10-15 salan bêjin. Tu behsa wê dikin ha. Belê. Belê. Yanî dema berê qede hemû tişt qedexe bû yanî. Awa di mesîxê xasa huneriyê de. Yanî yanî awa gelekî ser disekinîn yanî ev tiştê ha yanî yek însanek newêrî bû tablokê deyne kesk û sor û zer yanî awa çî bike. Îca awa derna jê derfet min çêdibû me di qebwa de pêk tanî. Li Şamê ba ya li Cezîrê ba. Bi dizî yanî a pêşengê hat hatin lê ana derfet çêbûyê bêtir ji berê. Ji ber wilo ana îro yanî ewa hunermendê me û helbestvanê me muzîkvanê me yanî wek ewa derfetek dîtin ku ewa hestê xwe bêtir derxin bi dilê xwe îca bi şekl ne bi rengkî azatî. Û ev derfetê çêbûn di Rojava de bûn sebeb jî bi rastî ku pêşketina hunerê çêbê di Rojava de. Yek jî Hunerên bedew yanî. Fakulteya hunerê bedew. Em bêjin digan asta yanî em di hunerê digan asta ku em fakulteya hunerê bedew em pêk bînin. Yanî ji bo çi? Awa ev cîlê bê dû me de yanî awa wextê ku hunerê bi rengkî akademî xelas kê wê karibê civakê wê xizmeta civakê bike bi rengkî zanistî akademî. Wê ev armanca me yê bi rastî. Îro em vê dibînin yanî ev tişt yanî derfetek pir mezin e û firsetkî baş ji xortê nehre cîlê bên û karibin hunerê bi rengê akademî berdewam bikin. Em behsa dema berê bikin mamoste Xutag qedexekirin hebû, zordarî hebû, tirs hebû, ziman bin pê dibû, hunera kurdî bin pê dibû, tiştê çi Tiştê kurdî girêdayî bû wek xet xêzek sor bû. Di wê demê dema we hunera xwe bi kar tanî û dirismand we şêwekarî dikir. Ti ket min zixtê ticarî yanî te wilo tiştên te çêbûne? Belê yanî ewa dextik wilo ser hemî hunermenda hebû bi rastî. Hunermendin jî ewa tehmûl nedikirin yan derketin ji derve Ewropa ma Ewropa. Hinin man yanî nesîbê me em li vir man yanî ew astengî hebûn. Yanî di vî warî de me got însanê hunermend yanî ewa xetik sor bû yanî û xezik got yekî got ewa hest û ê miletê xwe derxê û rengê kurdî û filan bê van. Yanî ser sekinî netiştin yanî bi zorê ba bi qencî ba bi rengkî di ba bi çawa ba. Lê ewa yanî em bêjin yanî civaka me bi rastî tê di nesîbê mosîqa bêtir bû. Derfeta mosîqa bêtir yanî mesela kasêt bû kasêt bela dibû ê stran bela dibû bi rengî rehet cê xwe digirt. Lê ema tablo û peyker yanî cî jêr dibû. Yanî ewa divê cî kevê ber çava bê filan yanî ewa zehmet. Mûsîqa kasetek çûk bû dixwest bêrîka xwe dimeşiya. Pê nedihisiya. Karîbû bela bike meselen derfet hebû. Ji ber gulû jî mûsîqa li cem me pêş ket nesîbê xwe duê. Lê ana em bêjin derfeta îro çêbûye ji hemû beşê hunerê bi rastî. Û em vî tiştî dibînin çava di rojava de ku gelkî pêş ketiye. Yek ji wa yanî ew mahrecanê we yê çîrokê meselen dema em mahrecanê mosîqa dibînin. Ez min festîvalê we jî hen ê we hunerî jî hen carna çê dibin. Festîval çê dibin cem we ê hunerî ê xas taybet bi. Belê yanî ewa Wezareta Çand û Hunerê yanî her salê pêşengê ser asta Rojava gişî pêk tîne yanî her hunermendek cê xwe tê dibînê ê şwêkar. Belê mamoste me behsa te behsa hinek hunermend kir ku derketin dervî welat û tu jî demekê tu li dervî welat mayî û tu di derfetin xweş de li dervî welat mayî û jiyanên xweş ji te re derdiket û te tu dijiya jî. Nê tu vegeriya. Sedemên vegera te çi bûn? Û tu li vir ma, tu nema me derket. Belê yanî di berî me pêşengek li Almanya qediman Galera Berlîn sala 2013. Yani berî wê ewa mişkem di me me pêk anî yani di Swêd yani li Swêd di 81 de pêşeng. Yekem pêşeng dervî welêt li 81 çêkir li Swêdê. Swêd. Lê ew çexî em xwendevan bû me nikarîbû em derkevin. Firsat hebû ya em derkevin lê me xwendina xwe temam nekiribû me dixwest em temam bikin. Ana me pirsa te nû el vir ma min yanî derfet. Yani gelek hevalê te derketin ji derve. Temam yanî. Derfet hebû dikare derkete ji derve jî. Yani derfet hebû. Derfet heyû heta ana jî heyî. Lê yanî ewa bi rastî. Yanî miletê me îro bi hacetî hunermendî xwe yek teniştayî bisekinê, manewiyatî hildê, huner piştgirtiya civakê dike, ne bes yanî ino bi hemî renga ye. Yanî însanek me wextê ku derdikevê yanî em pir aciz dibin yanî bi rastî ji ber em îro bi hacetî destê hevdû bigirin di rojava ava bikin me çi ava kir ma ji me re. Yanî ana îro derfet hatiye. Derfetek xweşik hatiye ku huner rolkî xwe bilîze civaka me top bike. Yanî civak geş dibe bi hunerê. Xwe niha jî tu cihê xwe di Fakulteya Hunerên Bedew li Zanîngeha Rojava digire, tu mamosteyek li wê dike. Hinek ji me behsa vê ezmûna han, tecrûba han ê bike. Xwendekarê we asta wan çawa, hûn çawa bi wan re dan û sindê dikin, pêşeroja yê çawa ye? Belê, yanî ewa xewnek bû bi rastî fakulte. Yanî xewn bû bû rastîk. Bi saya hevala yanî û hunermendê me yanî ewa wextê ku ev derfet dîtin û fakulteyê hat damezrandin û ewa wezareta perwerdeyê got ku heger hûn karibin me got em karin ewa em amade ne. Bi rastî ewa kedik bû. Yani em karin hevalê pêşiyê ku pê rabûn yanî bi rastî gijî di asta ewa civakê de bûn kê ku ev tişt ber çavar e birin yanî ewa projekt wextê ku danîn bi rastî projektekî gelkî xweş bû. Yek ji wa hevalê me yanî ewa Doktor Fadî Hesen li Ferensa bû. Munîr Şêxî bû, ez bûm. Çend hevalên me yê dimûn bi rastî bi me re. Wextê ku ev nerîn gotin me got em amade ne ku em fakultekê damezrînin akadîmî di asta heta cîhanê de be yanî. Û me wilo soz da xwe û bi rastî me yeqîn nedikir yanî bi rastî em bigin vê astê lê bû nerînek ber çava. Û ewa xwendevanê me îsal hatin. Wextî misala ewlî em temam bikin, em ê têkevin sala neh de. Armanca akademiyê dîsa em vegerin yanî jê çi yê? Ev xwe ev tiştê bi me re em bidin nifşê nih, xortê nih. Yanî awa em neenanî bin. Yanî awa mesela ez ez hunermend bim, ez ji xwe re bişixulim û axetiya fem bikim bi rastî ev kêrî me nayê yanî. Ev yanî ana gelek jê li hunerê dinerin bi rengkî ewa milkî xwe tenê ewa ji bo axetiya xwe temam yanî huner ji bo çi ye? Huner wezîfak ji bo civakê yanî wextê ku ew bi wezîfa xwe ranebê bi wê erkê xwe ranebê hunermend ew hunermend pûç yanî ji bo xwe tenê dike wê tenê herê jî yanî wek wan bihîzin yanî a tu herê Ewropa yanî Tu tu heta sibê tu ji war kar bikê tu fêdê nagînê tu tu fêdê nagînê civaka xwe. Belkî yanî yanî ke tu însankî Kurd hîn em qebûl nebûn ser asta cîhanê yanî ser nasnamê Almanî da dikevin ya ser nasnamê Swêdî ne ser navê Kurdî bi rastî. Lê ema îro em bi navê xwe da dikevin rast e. Ewa derfetê me piçûçik in lê em zanin pêşrojê wê ev derfetik meztir hebê wê rolek pir mezin bê ew bingehek çê bibê hinek ji me wê bêtir bên wê li me zêde jî bikin camêra. Em di vê nerînê de ne bi rastî û em em bawer in yanî ku rojê bên wê huner di Rojava de rolek pir mezin bilîzê ji ber însanê Kurd bi taybetî bi cîhana xwe normal hunermend e di karê xwe de. Yanî em bêjin ana îro em karin vê bînin ber çavan. Her yek bav û kalê xwe bînê ber çavê xwe û çi kar dikir. Wextê ku karê malê dikir wî cotê xwe çêdikir, wî aletê xwe wî daska xwe çêdikir, wî çandiniya xwe dikir. Mesela pîrkê me tifka xwe wê çêdikir, wê tanûra xwe çêdikir. Ew toçkê xwe çêdikirin, heywanê xwe xwedî dikirin. Însanê me xaniyê xwe lê dikir. Yanî ev ji rengê hunerî ye. Cil û birgê xwe wî çêdikir. Ev mabûna me însanê kurd bi hunerê mayî, yanî bi folklorê me mayî, bi nasname mayî, bi zimanê me mayî, musîqa me mayî, dengbêjê me mane. Ev tişt bi rastî pir me fêdê jê kir. Lê îro cîhan hatî xeyrandin, guhartin. Em ê jî xwe biguherin li gor wê. Em fêdê ji kevnê xwe bikin û em fêdê ji neh jî bikin. Em xwe ava bikin. Heta em bigin asta va gelê din û civakê din di warê hunerê de. Bi rastî em dixwazin em pêşkevin bi rengkî neh em fêdê ji kevnê xwe bikin û bi rengkî akadîmî di hemû warî de bi rastî. Û Belê mamoste hekir em hindekî behsa hunera yanî bi giştî huner bi hemû cureyê xwe li Rojava bi giştî dema ana dema îro de asta wê çawa ye mistewa wê çawa ye em bên em bin ber hunera cîhanî gihê çi astê hunera me kurdî. Wek min pişter got yanî ewa hunermendê bi rastî gihane asta cîhanî baş jê ye bes ewa nasnama wa wek me got ecnebî ne. Lê em ê vegerin dîsa hundir yanî. Li gor derfetê hatine yanî ev li gor sal yanî çend sal çêbûne em ê wilo lê binerin. Yanî huner însanê Rojava bi zû pişk di heme mese renga de. Ji ber çima? Ji ber însankî berê pir ser xwendinê direkizan. Yanî însanê me yê Rojava heme xwedî asten, asta pispor in, pispor in di heme mecal. Wextê ku saziyê me çêbûn, mühendisê me hebûn, pijîşkê me hebûn, mihamiyê me hebûn, mamostê me hebûn, hunermendê me hebûn, cî di cî girtin, ewa muesesê me pêşketin zû. Yanî em meselen em di ser asta Kurdistanê yanî Emirkî hindik ji Rojava re û li va dezgeha saziya pêk bîne bi rastî tişkê ye. Zanîngeha pêk bîne. Vay ber piştî dehê vê din wê nifşek ji xwendeva xwendekarên wêjeya kurdî bi der biçin wê bixericin. Temam e yanî. A ev berhemê yanî xwendinê ne û zanistiyê ne. Yanî em yanî ev zanîngeh wextê ku eva xwendevana bi rêbazê xwe û bi hestê xwe derdixê civakê wê bi rengkî xweşik kar bikin ne wek însankî din. Ji ber ku li di rojava de em dibêjin tişt gelekî pêşketin yanî ewa hinek bi rengkî biçûçik lê dinerin û bi rengkî cûda lê dinerin, bi rengkî siyasî lê dinerin xera dikin yanî bi rastî. Ema bi rengkî hunerî ez lê dinerim ne bi rengkî siyasî. Ez nabêjim wala ev çi siyaset e ev çawa ye. Ez tiştê berçav dibêjim. Yeke civak yanî civaka Rojava gelekî pêşketî ye û derfet dîtin û hem di warê şer de yanî. Hem di warê şerê Sûrî de yanî kî karîbû di şerek ser Sûrî de derbas bû ser miletê Kurd re dewlet jî aciz bûn. Kurda vegerand. Bi saya YPK û YBJ û tedhiyatê danîn di Rojava de bi rastî. Ema yanî em bên bi rengkî siyasî lê min em karin tişta reş bikin reş spî bikin çê nabe. Yanî ewa Îro di astik Rojava baş de ye ez gelkî jê razî me ama hinek ji vir dibêjin dibê yaxî ka tiştin neyê ewa tu bi rengkî mubalaxe dibêjî ya wilo na em em karin tişta bîne yanî li gor saziya li gor derfeta li gor tiştê li ber çava yanî em bêjin lê ema meselê siyasî ji xwe hel nebûne wextik dûdirêj jê divê em bibin dewlet jî em ê siyaseta me ji me Û hunerbendî siyasî namîn ji xwe huner berdewam huner mane. Huner û rewşenbîrî di hemû divê di hemê dema de bimeşî. Ev girîng ji me re. Ev girîng e. Îro wextê ez dibînim ewa civakê helbestvana çê dibe ez baz didim ez dirim ez bi tişkî hunerî yê. Pêşengek çê dibe wilo, semînarek çê dibe wilo. Yanî semînarê ku li li Rojava çêbûn salê berî yanî çend salan min nexkiye hejmartin bi seda semînar çêbûn. Dewletek heta ku semînarekî çêdike salkê du qey salkê semînarekî çêdike. Ehlê Rojava salkê 100 semînar çêdikirin û pêşinge û heta ana jî îro tê bibînî ewa navend hene. Navendê musîqa hene, zaroka dielimî navendê yê resm hene, ê ziman hene. Tu bi giştî tu ji hunerê li Rojava tu razî yî? Ez razî me yanî li gor em bêjin yanî li gor derfeta ji me re hatî. Em em gor nav dista em nabêjin û em gihan astik me zoriya alemê birî û em em gihanin bes em li gor derfeta xwe û imkaniyatê xwe dibêjin. Remzî heye, waqeya tabîrê heye, a sewrê heye, melhemê heye. Yani em bêjin waqeyê. Erê ev em hema berçavar dibin bi rengekî ku ewa name armanc bigihê însanê me bigihê civakê bi bi rengekî xurt bêtir. Ema hunermend hinek mesela em bêjin yanî çima? Ewa hunermend tecrîbane rabûne mesela ewa em bêjin teqlîda Ewropa dikin yanî gavkê mezin davên çend rengal bin guhê xev dikin têlik mêlika pêv datîn filan bêvan yanî em negihan wê asta bi rastî. Rast e huner ewa yanî ewa rêzî jêr heye lê ema yanî civakê divên ber çavar bibin yanî ewa tiştî bigihê dê da qurtînî yanî xwarinkê tu bide yekî karibê bixwî li gor kevçiyê wî bê li gor gepa wî bê em ji ber wilo ana mesela em dîrokê di ber çavê xwe pêşî bi rengkî esasî bingehî dibin yanî û em girê didin bi îro ciyana îro yanî trajediya kurd awa xewnê wî û hestî wî û dîroka tê re derbas bûyî bi xwe yanî awa efsane ye. Fe divê ez bi xwe ez waqîkê diresimînim efsane. Ciyana estorî yanî ev dijer dibêjin ewa tekrar fil îqa li tekîd ala hedes yanî ez dîrokê û ana bi hev girê didim bi rengkî xêzik û renga ku xwendina wê xweşik bigihê însanê me û jê fêdê bike çavê wî hem ji xêzik hem reng ev stîlek e yanî ev min dixwast ku ez pêk bînim û weko me got dîsa em vegerin yanî her civakek estik wê heye. Asikoyê ne ne şert ku li gor pîvanê civakê diçêkim. Her civakek rîsalakê diqedimîne li gor waqihê xwe. Em bêjin însanê Efrîqî ew jî bi rengê xwe hunerê xwe pêk tîne. Însanê Ewropî ew jî gor tîpê xwe pêk tîne. Bes ez jî divê tîpê xwe pêk bînim. Ev girîng e yanî ji me re di hunerê de. Mesela an em bêjin mosîqa kurdî a şerqî bahwer bik bahwer bik însanê ecnebî ana gelkî kêfa wî ji hestê rojava re tên. Ji hestê stranê şerqî re dibêjin ê rojhilatî re. Ew mesela çikitoblikê bê çi ye ew jî aciz bûne. Ew hes cema kuşt ew rih. Ana tu dibînî guhdar dikin li strakê ji bo wilo dengbêjê me yanî awa mosîqa yanî wextê derbas dibin mosîqa ji nebî jî heta ne bes tablo bi rengkî mosîkî tu dibînî awa kêfa wa jêr tê û di astê wek Eynûr wek Feqê Teyra wek êdû êdi yanî rolek pir lîstin di hesê Ewropî de îro hesê em dixwazin bigin wê. Em ji xwe re pîvankê çêkin li gor xwe di huneriyê de di xala xwe dayê de. Ji ber wilo em ne her tiştî ku hunerek derkê de bê em bên teqlîda wê bikin maneta wê em bînî cihê xwe em bê ev huner e. Na ne wilo ye. Belê em mirov anka te a jîwarî hilbijartî a waqihî. Sedema yek te a hilbijart bi a teşkîlî em bêjin dibêjin dibêjin yanî êk jê fehm nake ji hunerê dibêjin ev çi xêzik mêzik in mirov jê fehm nake tiştekî. Ev çi qurî dikin za tiştek risman li vê dike deqak li vê dike şewqake. Lê a jîwarî yekser te fikrê digîne. Temam. Ev sedem hene. Mamoste ne got ne got em wê çikê hiltînin ji holê na. Ew jî stîlek e. Em çilo dibêjin dibê wezîfetil fen. Wezîfetil fen wextê ku em ser bisekinin ca em ê divê tişta ji hev derxin. Kîja huner civaka me qebûl dike. Heme huner hene, heme tîbê hunerê hene. Yana huner bi rengkî henin dibîne civaka me jê fêm nakin. Ez zor dibêjim. Jê fêm nakin ne ku hunermend ne Negay wê astê. Civaka me jê fêm nake. Rolekê nalîzê yanî di wê civakê de em bêjin hunermendin henin di di meseleyê sînema de, di meseleyê fenê sabi de, di meseleyê mosîqa de, di meseleyê tabloyê de gihan astin tişna fantazya jê re dibêjin. Yanî tu bînê civaka me tifê dê jê nake. Erê huner e, rast e hêdî hêdî em karin civaka xwe hêdî hêdî meşînin bi rengkî hedasa wî bi rengkî nû. Yani renkî nih nûjenî nûjenî hêdî hêdî ne em rasan gavkê bavên ser biqevêzin ji ber wilo em ê bişemitin. Divê huner çawa bê ji bingehê tira jî hêdî hêdî heta dibigînî asta wê yî bilind bi civakê re. Lê civak û huner bi hev divê bimeşî. Ne ku em bêjin huner daxî xwe daxî ji bo xatirê razîbûnê na ne ez vê astê de me. Ana hunermendên divê yaxî Bi cehenema wî kirê goşt tablo em fêm nekir. Na divê ne mişkila wî. Em nikarin vê gotinê ana yanî çilo em bên tiştê eşk daxin meydanê. Wa vê çaxê tu divê ke ji tu nixbe tenê dirsimînî. Kesê nixbe êk hunermend bin, şêwekar bin ew tenê jê fêm dikin. Kesî nema ew fikra hindigiyê wan. Ekîd bi tekîd, bi tekîd yanî ewan yanî wezîfetul fen di ujdanî tê de exlaqî tê de yî. Ez jî karim ana ez bi rengkî tecrîdî biresînim, bi rengkî xêzika û mêzika li bin guhê hev xim yanî wek însanê ecnebî û ji wê belkî jê bêtir jî ez karim. Bes min çi fêde kir ku ev ez ta hanê dewra xwe rola xwe nelîzê ke nehiya wezîfê civakê. Xela xwe dayê. Meselen ana em bêjin wextê ku ana ez herim Ewropa ez ê bi vê zimanî bar biştexlim. Bes îro di vê civakê de min divê li gor civakê Her civakek, her demek dema wê heye û cihê wê heye her hunerek. Di xala xwe dayê dê ji bo rola xwe bilîzê. Ewa em vegerin yanî meselen ewa cemhûr, civak yanî berî hemû tiştî însanê hunermend got civak xwe nas nake nikare wisa huneriyê jî bike. Divê civak dîroka xwe nas bike, êş û derdê wê nas bike, hestê wê nas bike, hestê civakê nas bike, hiç çi dike, çawa, çilo ewa derdê wî derxê, derdê wî derxê yanî ma ne ji bo wilo. Te behsa dîrokê folklor jî kir yanî dibêjin ti wek ji wan kesê guh dide folklor bêtir. Folklorê kurdî di lewhatê xwe de, di tabloyên xwe de dirisimîne. Bêtir yê jinê yên dema pûş, dema dotinê, dema bêrîvaniyê, dema li ser van yeka disekine. Yanî ê hunermend heta çi astê dikare folklor û kelepor û dîroka kurdî tay yanî bi giştî em bêjin biparêze wek kesê folklornas, wek kesê lêkolîner kar bi wê erkê han rabe, bi dora han rabe. Em karin bêjin karê rabê. Wextê xwe de. Wan tabloyê xwe de. Karê rabê lê ama tiştek heye. Tablo yani ne ji Kurdar tenê re. Yani wextê ana tablo zimankî cîhanî mamoste. Yani ana wextê tablo kê tu ku bibînî bara ku bê. Kî lê binarê ne hewcê terceman wergerandinê bi çavatê xwendin. Ama wextê ku yek hestê Kurdî jî bibînê yani erê em meselen ewa ramanê me rengê me bibînê çîkê me bibînê ne maneta wê ino em Kurdiya xwe serfaz dike em rîsaleyê hunerî em em jêr çînin. Ino hestê me ev in rengê me ev in ew jî xwe tê dibînê. Miletin jî wek me hene. Ji ber rîsala cîhanî ye. Çavatê xwendin ne hewcî wergirandinê ana ziman jêr navê. Ji ber wilo tablo wek namekê alemî cîhanî yanî her kes dixwînê xwe tê dibînê. Lê ema em bêjin ino meselen sed sedî ino meselen mumkin e hinek ewa wê sûretê sed sedî ê kurdî belkî tişt natê di xwe bibînê tişta tê nebînê. Lê ema di hesta de hest meselen em bêjin Pîrekê ku xitê ku ciyan dike, erê şiklê çîkê kurmancî yê ê ê miletê dijî civakê dijî xwe tê dibînî. Wextê ku racê layê xwe, wextê ku ewa karê xwe dike bi hestê xwe, bi rengê xwe filan ew jî xwe tê dibînin. Ne ku ino em dibêjin em kurd in, em meselen rengê me, tîpê me jê we çêtir ya na, ne ji bo cudabûnê. Em ino hestê me ev e. Ew jî xwe tê dibînin. Xela diyo. Em jî derna jî meselen em tablokê Efrîqî dibînin ya tablokê Ewropî kêfa me jêr tê çima xasan Van Gogh meselen wextê ku ewa resmî hene tê bi eyn ê rojhilat in. Yani ewa wextê insanê karker çêdike ya insanê civakê diresmînê. Ê me jî ew yani tiştin hevbeş hene cîhanê de di nehya hest de. Dixala xwe dayê. Em dixwazin mesela ew ev tişt bê holê. Yani alim rengê me jî, hestê me jî nas bike, folklorê me jî nas bike, hunera me jî nas bike. Ev kengî, ev çilo divê rewşenbîrîk yani jêr divê. Derna jî wextê ku tu rajê şûr tu nikaribê bişixulînî tê xwe birîndar bike. Huner jî wilo ye. Huner divê wextê te rahiştê tu bi zanistî rajê dê. Got te bi şaştî raştê dê bi nizambûn wê ewa wê bi rengkî cuda wê encam cuda vegerin. Ji ber wilo însanê ku di huneriyê dişixulê berî hemû tiştî divê rewşenbîrkî xurt be. Gelkî xurt be. Yanî ne dest tenê ye huner. Ne dest e. Ewa hişmendî ye. Hişmendî ye. Yanî her serikê wê ev. Serikê wê ev. Ji ber ana em mesela tu hinka nerê ewa di sasê xwe de di resmê xwe de xurt in bes ne hunermend in. Ewa karker in, sinatkar in. Dibê sina. Bes wextê ku te wa hişmendîk lê zêde kir, wa rewşenbîrîk û ewa te tişkî neh anî û te çîk anî ew wî çaxî dibê huner îbda fêrbûn. Ev ev cudabûna wê heye. Mamoste dibêjin wek got Nizar Qebbanî helwestvanê jinê ye, Emîn Ebdo hunermendê jinê ye. Jinê bi hemû hûrbîniyê wê, tefasîlê wê, bêdengiya wê, xweşîbûna wê, mêbûna wê, xurtbûna wê li ser tabloyên xwe diresmîne. Ev yeka rast e. Belê yanî ema em. Dîsa ke vekerin dîrokê yanî wextê ku tu li efsaneyê Mezopotamya dinerê Enlîl, Grîza Enlîl û Enkî her yek li ber xwe dida ewa jin û xort ew zilam yanî. Hê ev grîz zû diheyê di ciyana rojhilat de. Lê ema di asta civaka kurdî de Rola jinê di dîrokê de ewa dest pê kiriye xurt, bi rengkî xurt bûn. Ji ber ana civaka zikûrî a betrîkî dibînê tim hicûmî me kiriye. Rengkî dijwar yanî dijê dibêjin ewa civaka a nêr yanî a zilam a ku pîrekê qebûl nake a ku tim çi dibê ewa eşk. Te fêm kir tim ew civak. Ê dora me wextê êrîşî Kurda dikirin bi dijwarî û jan ema civaka me ne normal bû. Civaka em girêdayî bûn bi dê. Em dê bi girêdayî. Însanê Kurd ji ca xwe sêwî dibe ne ji bavê xwe. Yanî heta wilo çîrokek çêkeyî. Yanî wextê tu va giştî tu li vê dinerê rola pîrekê li cem me bingehek. Wele jî yanî ewa di hemî cîhanê jî li asta jinê dinerin astikî bi taybetî bi rastî di rola însan de. Yanî em bê vegerin ji civaka meşaiyê destpêka însan yanî ewa jinê dewr pir mezin lîst xwezayî de. Yanî jê dibêjin cennet mefqûde. El-Ferdûs el-Mefqûd, Piştî wê wextê ku zilam raşdar herb çêbûn û êrîş çêbûn û ev çika heta roja îro. Lê ewa ev reng jî rengê û civata me çima wilo ma. Mer me êrîşî aleme nedike civata me civatkî xwezayî em hij insan dikin, hij ciyanê dikin. Ama civatê de Ewa êrîş ji cem ma. Dûrî van xalên dîrokî mamoste bi tiştên efsane û girêdayî folklor, jin li gel te wek hezkirin dewla û birsiman dî ew. Belê yanî ewa. Wek hest ez bêjim. Belê yanî ewa wek ku min dîsa vegerin yanî jin heme tişt melamhê wê dixuyanê ê ciyanê. Belkî zilam veşêrê di cînanê. Bes jin naveşêrê. Ji ber wilo ewa hudûra wê di rengê me de heye, tabilê me de heye. Meselen em bêjin pîrekî raştî zirnê û lê dixê û ga ketî. Tamam. Çi mana dê rola wê? Ji ber ewa jin berî hemû kesî wek saetê lê dixê ceres dibê şoreş rabû rabin ser xwe wexta tî ga ket. Ga kî ye? Ga ew însanê hemecî ye. Însanê dijwar e, însanê kefxur e. Ha, temam. Di hestê pîrekê de didim xuyakirin. Bi rengekî ewa ji guhartina rewşê, guhartina civakê, Guhartina hemî di rengê pîrekê dixwayî, di tîpê wê dixuyayî, di cil û bergê wê dixuyanê, di heme melamhê de. Ji ber wilo ez wî dîn tabloyê min de cî xweşik digirê. Û pirê wê jî însan tê digihijin yanî di vê meselê de di tablo de. Ev xisûsî ke, taybetî ke yanî reng ji rengê me ye û ev rengek ji rengê me ye dîrokî û ê anayê. Ew pir civakê dijî kêf xwe wajêrtî. Yanî wextê ku ez dadixim heta ecnebiya ya dadixim ser Facebookê ya filan bêvan rast in nas dikin hest in û ji wan xuyayî be ez çi dixwazim. Gelkî kêfa wa tê. Belê mamoste mutewesitan dîro gelekî jî. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz em diçin navbera Kurd û em carek din vedigerin. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz em carek din vedigerin xeleka xwe ya îro ji bernameya Wêjename li ser Radyoya Bûyer FM 103.5 ji bajarê Qamişlo. Mêvanê me xelekê îro şêwekar Emîn Ebdo. Mamoste Emîn hunera kurdî ya teşkîlî em bêjin el-fen teşkîlî kurdî nasnama wê, amadebûna wê, hudûra wê heye ya di dua kesê hunermend Hîn ew astengî li pêşiya wî hene heya niha dema ku karê xwe pêşkêşî ê kesê cemawer dike, pêşengeha çê dike ji bilî wilo astengî li pêşiya wî man nemane giştî. Belê yanî em heqê mafê me heye ku em bê hunera kurdî. Helbet. Ji ber çima em ji ber Em miletkî hîn bindest in. Yanî ji mafê me yê em bi hunera kurdî jî gerek wezîfa xwe rabin. Lê ema huner bi giştî di cîhanê de yek. Hevdu bi hevdu girêdayî û asta wê her ti ewa bi nerînkî mezin lê binerê. Huner jî mezin dibe di asta cîhanê de. Ew xisûsiye namîne a kurdî. Xisûsiya erebî namîne, xisûsiya nizanim civaka di namê qewmî ye yanî. Dibê ewa hunerkî cîhanî. Lê îro em lê dipirsin ji ber alemê yanî em em piçûk kirî di hemû warî de. Heta di warê hunerê de. Em çêleka me kirî çîçik li ber çavê me, ewa bi zanebûn. Zanebûn. E, em dixwazin îca lê pirsin. Em mecbûr in ku hunermend jî lê pirsê. Bixwazin. Em lê pirsin. E, em vî warî biguherin, vê nerînê biguherin yanî. Ino em jî wek civaka alemê nin, mafkî me heye, ê ê qewmî, milet, cografîk me heye, tarîxik me heye. Îşk me em bigin wê astê. Lê ema dijmin heme wextê ku şerê me dike. Bi heme asta em mecbûr e li nasnama xwe yî kurdî jî derkevin. Ke hunermend yanî. Ema yanî ew jî astik em têr derbas dibin. Lê wextê ku em wek civakê dibana ne hewcî bû wilo ev qas em bidin dû yanî em ê jê xelas bana ji vê merhelê meselen. Menê tiştnî di li dar xistana. Menê xizmeta xwe jî kiriba û civaka alemê jî kiribana. Lê ana îro wextê ku îro yek kêrî mala xwe neyê tew kêrî malê alemê jî nayê. Ev gotinek e. Ema em vegerin yanî ewa huner hunermendê me. Yanî em giş zanin ku ewa civaka me giş dorpêç kirî bû. Yek ji wa hunermend jî dorpêç kirî bû. Ji ber wilo yanî civakek wilo hunermend tê di gelekî têşiya. Em vegerin jiyana berê yanî. Yanî pêşî dijmin şerê zanebûnê, zanistiyê dikir. Kitêbek bi yekî li kurdî dîtibana ewa qedexe bû. Tablo ba, huner ba, çi ba, çi rengê hunerê ba yanî. Ama civak jî nikarîbû nedigiha wê asta ku hunermendê xwe biparêzîne. Ti derfetî wî tune bûn, ti alav yanî edewatî wî tune bûn, alavî tune bûn ku bê meselen Wî wî top bike ne nehya aborî ne nehya eskerî ne nehya dide. Em bêjin hunermend hatin wek jê dibêjin aptal ferdî bi şeklekî yanî bitulat ferdiyê dikirin û ser wa dikelifî ciyana wa û îşê wa astengî didîtin nefî dibûn çi dibûn di civakê di gelkî teedel wa dihat. Û civak bi xwe jî ketîbû yanî. Ana hinek dibêjin dibê çima civaka me li hunermendê me nemiqatin a berê. Civak bi xwe ketî. Yani ana îro derfet çêbû ew derfet nemayî yanî ew hicet nemayî ew yanî ji ber ewa hatî guhartin ew çîk hatî guhartin ew dijwartiya dijmin sivik bûye. Îro em xwe bixwin îro. Wextê ku em dest pê bikin, em ê kê ji ku dest pê bikin, em ê zanabûnê bigirin. Însanê hunermend bigirin, însanê şwêkar. Em bînin destpêkê de yanî em em bînin hebikî ewa guh didin hunermendê xwe civaka me îcalê xwedî derdikeve. Û li berhemê wî. Yanî em bêjin helbestvanek hebe kitêbî çap dikin. Sankî muzîkvan hebe spasiya wî dikin. Sankî wextê şwêkar be ya çi be tab jêr pêşenga vedikin filan bê van ema em ê 100% negan wê civata alemê lê ji ber em karin bê ji berê çêtir ji berê çêtir em hêvî dikin îca ev hêvîk me heye yanî her rêxistinekê yanî awa karibê destpêkê de li rewşenbîriyê û li huneriyê derkevê wê civakê re. Ji ber ewa rewşenbîrî û hunermend hevîrtirşê civakê ne. Hevîrtirşê civakê ne. Temam. Wextê ku ana em bibînin meselen wek Ewropa civakê pêşketî çima guh didin hunerê û rewşenbîriyê xwe ser ava dikin. Zanistiya xwe, karê xwe heta huner ketî warê teknolojiya de. Yanî ana bigir ji teyarê bigir heta tu bigê bînayetê ew avanîkê deskê huneriyê dû deyî. Di hemê warê teknîk de. Yanî ne tablo û peyker hew huner. Huner diketiye hemû tiştî de. Yanî heta tu darkê datînî hunermendik jêr dibe cem Ewropiya. Darkê deynî hunerî datînî. Çilo wê deynê ku Derîbûna wê çiqas heye? Wê deynê a temam. Yanî civaka xwe serrast dikin ser asasê rewşenbîrî hunerî. Û dixin meselen hemû warê kar di. Hemû kar di heta teknolojiya di yanî. Em bêjin ana îro yani ana teknolojiya pir pêşketî ye. Hunermend dû denin. Rast. Belê em bên ser hunera te. Emîn Ebdo wek hunermend xwestekên wî, xewnên wî nî pêşerojê hene ku rojekê bigî asta cîhanî di hunera xwe de. Tu dê baweriya han de yî? Ev dizanê mesela cîhanî bi rastî ez ê şoreve bikim. Berî fitrakê ewa nerînkî wilo me nîqaş kir. Me guftûgo kir. Hunera cîhanî tune yanê tucar dû de. Min navdariyê wilo. Xem nake. Asta cîhanî. Em ê bêjin. Yanî sêr bê hunermenda evê alemî tucar dû de. Dixin warê bîsnis de. Mamoste min e. Dixin warê bîsnis de. Ne naqidê fenî bi dû wa hunermenda yê. Ne eno însankî gihayî wê astê û li gor lewhî û derfetî û karê wî wî dane xuyakirin. Li gor bîsnîs, li gor tîcaretê. Di xala xwe de e tîcaretê wî kirine alemî. Ji bo çi? Ji bo ewa meselekê tîcarî. Yanî ewa meselem ewa pîvan in hene di rewşenbîriyê di cîhanê de ewa însan in kontrol dikin di filterê aboriyê dibin. Yanî ne xema wa eno huner e, xema wa aborî ye. Di vir di kî de hunermend ji xwe tînin tevhim kir wî istismar dikin. Wî wî bi xwe re kar dikin ji xwe re ne civakê re ne civakê re. Wî dikin cîhanî jî. Ew bi xwe dikin cîhanî. Ew bi xwe dikin cîhanî. Temam. Ya lewhatî ew tabloyên difiroşin ji xwe re nisba wan tê de heyî. Aa mesela ema yanî hunermendin hene. Ê ku civakê re kar dikin ew ketîn in. Zanê kî êca ferq çi ye? Ew însanê ku civakê re kar dike civak lê xwedî derdikeve. Lê ew însanê tîcarê rast maldar û filan bêvan ku ket çû hunerî jî pêr dirê. Ji ber însankî ji bi taybetî di warê Business de çû. Barzganî. Helbet vir de warê rola ragihandinê jî heye. Dema wexta ê bazirgan ê business ê businessman wî derdixîne holê divê ragihandina dû hebe heya ku wî wî pêş. Ewa ew karê wa yê. Ew karê îca şerîketa yê. Bi çi rengî derxin wî derxin. Di xala xwe de yê dê. Û divê li gor wa dê. Lê li gor wa bê, ne li gor civakê bê. Derînê wan teweccuhatê wan tiştê ew jê bixwazin. Temamen. Ev tiştê hanê ana îro nerin meselen ewa wela filan hunermend bûyî cîhanî. Çilo bûyî cîhanî? Yani di hunerê de insan tecrîba wî û hunerî wî û asta wî rewşenbîrî ew wî digihînê cîhanê. Ne wela şerîka ku dû de bê wî derxist û A. Xwe behsa bazirganiyê kir û hunerê. Kesê hunermend li Rojava dikare hunera xwe nan bixwe. Bijî ji hunera xwe yanî pera girêd em bêjin. Bibe dewlemend. Li vir. Li Rojava. Li Rojava. Yani îro em bêjin derfet ji berê hebikî çêtir bû lê negihayî wê asta sedsedî yanî. Ew ser civakê dimîne ji xwe. Ser civakê dimîne lê ema hunermendê ku bi wezîfa xwe re dibê. Cemî ne mişkile yê madde yanî nake mişkile. Yanî çima nake mişkile? Yanî kar dike ne ji bo wela çi bê yanî ewa bibe maldar. Maldara wî çi yê? Simyanê wî, hunerê wî, berhemê wî ne. Ew jê re ew jê re girîng e. Ew jê re girîng e. Îro ev ji me re girîng e di di rojava de ku em tişkî bikin ji civakê re. Ew rast malê me ye, ew perê me ne, ew çikê me ne. Û hinek hene bi taybetî ji xwe re jî Kar dikin, wî çi civatê civat çû ma him ew serkevî. Axatiya fen, ew axatiya ez im, ez filan im, ez filan kes im, ez çûme filan derê, filan derê miştexilî, me pêşeng li filan derê vekirine. Ewa ev giş kêrî me nayê. Em pîvanê me hene, wek got pîvanê wa hene. Her yek pîvanê wî hene her civatek. Divê em vê ji hev derxin. Ne ku em bi çavkî binerin, bi çavê alemê em li hunera xwe binerin, bi çavê alemê li miletê xwe binerin. Na, ne wilo ye. Divê nerînkî me jî hebê, pîvankî me jî hebê, armanckî me jî hebê ji vê meselê em bigin em tişkî bi ser xin. Yanî wek mesela dibê yê ku li kera alemê siwar bê tim peya ye. Ha tamam. Peyayê. Em dixwazin em Belê mamoste fikirekî ha dema me jî hebkî kêm bû bi rastî min dixwast pirsek bi doma ez wan jî bikim berî dem xelas be. Yanî her kesek nivîskar be, helbestvan be, çîroknivîs be seqayên wî nî taybet hene ji bo nivîsê yanî ecwayên wî taybet hene, dixwestin wî hene. Kesê hunermend ev çi cem heye û bi taybet Emîne Ebdoxtar. Dikeve warê kar de. Demek taybet jê re heye ku tak dirismîn yan jî ne şert e. Belê ewa yanî ewa taxûr I mean dibê wextê ku hunermend kar bike a baş e got xilwê de yanî di bi tena xwe hestê xwe derxê ji ber ku ewa însanê normal tenişta wî hebin ew hestî wî didin. Yanî Ji ber hest û ew fêrbûn ne hemû dema bi insan re çêdibe ile di cihê wê hebe ew wextê wê hebe heke helbestvan be mosîkvan be ya peykervan be ya rewşenbîr be ji ber wilo ême em dibê mersem meselen li cem me mersem hene ewa taybetî cihê resim yanî mosîqa em datînin ji xwe re. Hade bê, dûrî insana bê, qerbalixê bê. Ji ber ewa hestê di hundirê me de ji bo bi rehetî derkevin bi bê bê xircir. Wextê ku ez diresimînim yanî bi rastî pêşa lewhê disekinim tabloyê telwînê min li ber min ez çi dikim. Ez difikirim wek feylesûfkî. Û ez wextê ku ez şol wek dîna dişol. Destpêke wek feylesûfkî dirame difikire, dema kar wek dîna kar dike. Û wextê diresimînim jî ez wek zaroka diresim. Ev hersî hestê hanê dihêle ku îca ez kar bikim. Ez ji wan xweş im. Belê mamoste xewnên te hene tu ser kar diku dixwazî bi cî were pêk were û hîn tu ser kar diku pêk nehatine. Belê yanî însan tim ji karê xwe ne razî. Dixwaze pêş keve. Tim dixwaze pêş keve. Ev xisûsî însan e yanî. Taybetî insan e, her însankî dixwaze ku pêşkevê ciyanê xweş bike. Ciyan xweş dibe ne bi şexskî, bi civakî. Yan ana îro wextê ku civakek pêşketî bê, însanê di wê civatê jî bi ser dikeve. Ama însan bi tena xwe bi ser nakeve. Hunermend jî perçak ji vê civatê ye. Wextê ku civak bi ser dikeve, ew jî rehet dibe. Ama ku civak ne rehet be, ew jî ne rehet. Yanî em bi hev girêdayîn, civakek bi hev girêdayîn di meselê hestê xwe de, di meselê nerînê xwe de. Bi taybetî civaka me yî Rojava. Em bêjin ana ê Ewropa meselen dirin feqîr e, xelkê me yî muhacir. Dirin wa dixin qaba çar dîwara. Ev mafê we filan bê van hew. Ne civat heye, ne nûsandin heye, ne kar hen deverke û karê wa filan bê van û maaşê wa. Civaka me ne wilo ye. Erê rast li wê de aborî heye û rehetî heye bes yanî cihankî ne xweş e. Ew girêdana însan bi civakê ve ye mamoste. Însan her wî bi deverkê bera tena xwe bieyşê. Xwarinê bidê û zêra bidê de û dinya bidê û tenê bê wê bêya ba me ev gişt navê. Bera ez însana bibînim. Ha civakê gul ev civak. Civak em dikemilînin. Belê. Emîn Ebdo wek şêwir şêwekarekî xwedî ezmûn, tecrübe dehê sala ji xwe çend sal çêbû tu karê şêwekariyê dike? Wala hema şikanî bê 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 ji 50 sal çêbû? Heftê şikaniya me de. Yani 55 sal bê xweş çêbûyî. A. Piştî ew qes kar û qes salê ji kar wek ezmûna te wek tecrüba te Kesê ku neh dest pê dikin ji xwe xwendekarê te jî hene li zanîngehê. Dixwaz çi şîretê li wan bike, çi qewîtiyê li wan bike, destê destpêka wan ve çi giring ji wan re kurtayê ji wan re bêje. Ed vî warê han dikar bikin, berê xwe dan vî karê hanê. Belê yanî ewa yanî hêviya me di nifşê xortê neh de heye bi rastî Yani hemû tişt ware serbest in. Ne wek cihana me berê. Yani berê tişt her tişt ber destî wî yani ewa çi jêr divê? Yek destî wî bigire bê kar bike. Em vê hêviyê dikin yani inşallah a kar bike. Derfet çêbûye û şûna me bigirin yani sibe ew ê jî wê yani ewa çilo yê cîl nifiş yek tê yek dirê yek dirê yek tê divê lê wek çîkê merov bidê dest hev. Ne merov bi xwe girê de cem xwe bisekine yan hinek jî ilmê xwe nadin dora xwe. Rast e. Îhtikar dikin. Eywa em ne gerek em wilo nekin. Em bidin civaka xwe nifşê neh înşallah. Yanî hem di warê saziya de bê, hem di warê fakulteyê de bê, hem di warê civakê de bê em bidin dest hev û ji ew ê dî ji wê bidê nifşik dê hewlimê berdewam bikin. Ji ber wilo ana gelek tiştê me winda bûn bi cîna cînare. Meselen di wext nade astengê de gelek tiştê me winda bûn. Helbestvanê me kitêbê xwe bi destê xwe şewitandin ji tirsa digirtin ser şewitan çû winda dibû. E ya çîrokê me winda bûn. Ana derfet çêbûyê em em hîfazê ser bikin, em biparêzînin va hunerê xwe, rewşenbîriya xwe em bidin ser hev. Hemû warê huner ne bes em bêjin hunermendê ê bedew. Yanî em bêjin hunerê ana wextê em bê hunerê bedew ne ino em bêjin hunerên berbiçav tenê yani fenê teşkîlî. Mosîqa jî tê de yê, mesreh jî tê de yê. Yani ana sibe pêşrojê Kulya Finûn hunera Fakulteya Hunerên Bedew gerek beşê mosîqa û ê temsîl jî tê de bê wek cîhanê. Lê ew derfet nehatiye. Ji mosîqa re yanî ji ji karî project jê re divê, mamoste jê re divên, pasport pêspor jê re divên. Got ewa project çêbê yanî karin ew jî çêbin. Lê di teşkîl de em vegerin yanî ew xortê ne wek got me got ewa nifşê ne. Bi rastî nifşek xurt e û derfet pir heye û em hêvîkê pir mezin dibînin ku ewa wê dewrkê xweş bilîzin di pêşrojê de. Em ji bo hêviya hemû mamoste. Berî em dayî bikin heger gotinek tey dawî heger pirsek serê de me ji te nekir me ji bîra kirib yan tu dixwazî bersivayê bide gotina dawî ji te re ye. Ê bi Xwedê yanî ewa saeta we xweş yanî her tişt nayê ziman di saetkê de bi rastî demek wilo Pir kêfa min hat û em karin bêjin saeta we xweş ew wek grûpê bûyer ku ev derfet da me û em bi ewa bi civaka xwe re bi nasê xwe û dostê xwe re û û civaka xwe re biştexilin ser hunerê. Bi rastî huner pir girîng bû em bêjin saeta we xweş ê ku li me guhdar jî kir. Bi rastî li qisûrê nenarin yanî awa derfet hindik e bi rastî gelek tişt hebûn bînin ziman lê dîsa kê em bêjin saeta bûyer xweş înşallah dewe firsetin wê bên em karin berdewam bikin di xelek nadide dîsa em bêjin saeta we û temaşevanên we. Bi rastî jî hevdîtinek xweş bû, sohbetek xweş bû, em jî pê kêfxweş bûn û tiştên balkêş hatin gotin me me jî fedî jê kir bi xwe wek huner yanî wek Hunermendî. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro ji bajarê Qamişlo ji bernameya Wêjena Me li ser Radya Bûyer FM 103.5. Mêvanê xeleka me ya îro hunermend Emîn Ebdo bû. Li pişt kamîreyê Arîno Palo û li pişt maykeyê Qadir Egîd ta xelekek nû û mêvanek nû û deverek nû hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.